دما خوش به بینرین هجا ایرو 24 هزیران 2022 روزان روزاینی بویا رو گشتن هر سرکی و هری بالکشین لسرانسری جهانی رودانه امی حول بدن دنا و 20 دقیقه نوچین جهانی ده جوار پیشکش بکن. بله چارکتن دما خوش به بینرین هجا 2-4 ماه دسر ایریشا روسیه یا لدیجو اوکراینی ده پیگ هات هریما دونباسی یا اوکراینی جالی هزین روسیه و هاتیا دور پیچ کرن به تایبت باجرین گریدای هریما لوهانسا که جبرویه که جی اوکراینی فرماندا ارتش کو ج باجر سیورودونتسک وکشن در روشک وحده یکیتیا اروپای جی ستاتویا ولاتین اندامتیا اوکراینی قبول کرد. Бой продлился часа полтора. Как бы обыденное. دیار کولوروجلات اوکراینیای سروریا هزین روزه دادبه لو ما افدمه که درجه دورپیچ علی هرمی دوام دکه و روسیا بر بکنترول کرنا دورا دونباسی ودیچه. درو شاهد ایلیشن هری دیجوار لدیجی باجارین سیورودونتسک و لیسایچانسک پکتین اف هر دو باجارین گریدای لوانسکی جبر کناوندین گرینگ این پیش سازیه روسیا هول دوام کنترل بکه. تایبەتمەندیە کردن ئەوانجی ئەوەکو کردنەوان هەردوو باژاران دکارن ڕێلبەر کۆنتڕۆلکردنا هەرێما دۆنباسێڤەکە. لەومە رووسیا دخوازە پلانە خۆئانی بجە و ji ساڵا 2014 وەمایە تەمام بکە یعنی کۆنتڕۆلکردنا هەرێما دۆنباسێ و di encamê de ji ber rewşa xerab a li deverê rêveberiya herêma Luhanskê ne çarma biryara vekişînê bide. В нас є захист, от там, де Попасна, Золоте, там вже... Hakimê herêma Luhanskê Sergey Gaidai bi daxuyaniyekê eşkere kir ku hêzên Ukraynayê neçarin ku ji bajarê Sîverodonetskê derkevin. Gaidai eşkere kir ku di vî warî de ferman hatiye dayîn. Derewşeke wiha dijwar de yekîtiya Ewropayê du helwesta xwe alhemberî endametiya Ukraynayê eşkere kir. Lîderên yekîtiyê hem ji bo Ukrayna hem ji bo Moldova statûya endametiyê qebûl kirin. Serokê Konseya Ewropayê Charles Michel biryar weke kêliyeke dîrokî binav kir. Serokê Ukraynayê Zelenskî jî kêfxweşiya xwe ya ji ber biryarê bi van gotinan anî ziman. Di dîroka pêwendiyên Ukrayna û Yekîtiya Ewropa de kêliya herî dîrokî bû, paşa roja Ukrayna di nava Yekîtiya Ewropa de ye. Masibatê piştî êrişa Rûsya bi 4 rojan Kiyevê ji bo endametiyê selîl Yekîtiya Ewropayê dabû. Biryara Ewropayê tê wateya gava pêşiya fermî ji bo endametiyê. Lê li gorî pîvanan dibe ku ev pêvajo heta çend salan dewam bike. بله هر آلمانیا خو لگوری آلوزیا گازخوازایی آماده دیگه ایدی و سالی هاتیه که مترسی هیا گلک ناوندیم پیش سازی این آلمانیایی ورنگردن. روشا پیشمی پشتی که هریکینا گازخوازایی یا روسیه هاته قد کرن ل آلمانیایی روشا آلارمی هاته راگهاندن. تاوی استا آلارمی جه روشا ل آلمانیایی وی گاوی وکه اداره تبناف کرن. ل اگر قد بنا هریکینا گازخوازایی دوام بکه و روش پرالوز ببن. لوما وزیر آبوریه ولات روبرت هوباک اشکره کرد که او به روشا کریزی را روبروبن. هوباک دیار کرد که اگر وسا دوام بکه دبه لقدا پشهسازی هن ناوند ورنگرتن. دروشه که وحاده وی هلبرین به راوستاندن او هجماره که زیده آمروان جکار به درخستن. وزیر آلمان راوستاندنا هرکینا گازا خوازایی و که سیاست پوتین آب پارچه کرنا آلمانیایی بناف کرد. سرک وزیر بلژیکای الکساندر دیکروی جه هشیاری کرد که جبر ایریشا لدیش اوکراین او پرزگریکا انرژی دبه ویز وستانه ل اروپایی پرزگریکا که مزن آگازا خوازهایی پیدا ببن. بلیم به افغانستان دوام بکن جبر ارتحجا لروشلاتی افغانستان جمارا کسی جیانا خواهش دزدانه
1105 derbaز kir ji bo herêma herî zêde ji erdhejê bandûrbûne jî xwarin derman û pêwîstiyên jiyanî hatin şandin. Bilanço erdheja li Efxanistanê ku 22 hezîranê pêk hatiye giran dibe. Di demeke ku çapemeniya Efxanistanê ragihand ku di erdhejê de zêdetirî 3000 xanî hilweşiyane û zirareke mezin derketiye, jimara miryan her ku diçe zêde dibe. Rayadarên Talibanê ragihandin ku 1105 kes mirine û 1600 jî birîndar bûne. Ji ber bandora baranê û kêmaniyên derfeta alîkariyê şenên herêmê bi derfetên xwe li kesên guman dikin ku dibin kaviran de mane dikerin. Li gorî nûçeya rojnameya The Guardian, gundiyên parêzgeha Paktika ku herî zêde ji erdhejê bandûr bûne li nava xerabiyan di kesên wendayê dikerin. Hate diyarkirin ku piştî erdhejê herî kêm 3 erdhejên din çêbûne û xisara heyî zêdetir bûye. Rêxistinên alîkariyê yên Efxanistanê jî rewşê bi kembaxiyê binav dikin. Xelkê herêmê jî dibêjin jiyana wan wêran bûye. Ji hinek malbatan 8 kesan jiyana xweş dest dane. Li Efxanistanê pêdiviyên weke xwarin, derman û batenê ji bo herêmên herî zêde ji erdhejê bandûr bûne têne şandin. Rêveberiya Talibanê ku havîna par li Efxanistanê desthilatdarî bi dest xistibû, piştî erdhejê banga alîkariya navnetewê kir. Ji aliyekê din ve Talibanê ji bo alîkariya navnetewê ya lêgerîn û rizgarkirinê serlêdana fermî bo netewên yekbûyî nekiriye. Hikûmeta Hindistanê jî îro ragihand ku ew ê 27 ton pakêta alîkariya lezgîn û piştgiriya tîmên teknîkî bidin Efxanistanê. Di erdheja bipleya 5.9 li Rojhilatê Welat Pêkha de ji ber xaniyên nebaş û mercên li herêmê xisareke mezin rûda. Çarçoveya hemahengî piraniya kursiyên tevgera Sadr ên li Parlamentoya Iraqê bi dest dixe û bi vê re dibe koma herî mezin ya li Parlamentoya Iraqê bi vî awayî çarçoveya hemahengî dikare hikûmeta nû ya Iraqê jî ava bike. Bismillahirrahmanirrahim. Niyabeten نفتتح الجلسة الاستثنائية للدورة الانتخابية الخامسة. دوه parlamentoya Iraqê civiya. 202 parlamenter tevlî civînê bûn. Li cihê parlamenterên tevgera Sedr, 64 parlamenterên din beşdar bûn. Bi vê yekê re jimara parlamenterên beşdarî civînê bûyîn derket 266. Her wiha 64 parlamenterên li şûna parlamenterên tevgera Sedr hatin diyarkirin, sond xwarin. Neh parlamenterên din ên hatine diyarkirin ji ber neamadebûn sond nexwarin. Çarçoveya hemahengê li şûna tevgera Sedr 40 kursiyên parlamentoyê bi dest xist. Bi vê re hejmara parlamenterên çarçoveya hemahengî dibe 130. Bi vî awayî çarçoveya hemahengî li Parlamentoya Iraqê dibe koma herî mezin. Bi vê hejmarê çarçoveya hemahengî dikare serokwezîr diyar bike û hikûmetê bi aliyeke din re ava bike. Derbarê mijarê de şîrovekarê siyasî Hemza Heddad got dibe vekşîna Sedr wêne aramiyê li peyxwe bîne. Heddad da zanîn ku bi taybet eger Sedr di çarçoveya pileyên desthilat de erkan nebe wêne aramî çêbibe. Li ser fermana serokê tevgera Sedr, Muqteda el-Sedr parlamenterên tevgerê nameya îstîfayê pêşkêşî serokê Parlamentoya Iraqê kiribû. Ji bo hikûmeta li welat pêk were, divê di koalîsyona were avakirin de ji 165 parlamenteran zêdetir dengê xwe hene. Bi destxistina jimara piranî re, hikûmeta welat dikare serokwezîr destnîşan bike. Belê her salek derbas bû lê hîna jî di navbera welatên Rojavayê û Tehranê de hîna alozya ji ber peymana nukleeriya Îranê
بداوی نبویه برپرسی کاری در و او پولیتیکین اولکاری یکیتی اوروپای جوزف بورل ده و چارچوبه ده بری خود ده تهرانی. لگوری داخویانی کمیسیون یکیتی اوروپایی کوردیناتوری پلانا برفره آچالکی هفبش کو بناوی پیمانا نوکلیری ین ایران تیناس کرن بورل وی ده 24-25 هزران ده لطهرانی به. بورل وی به وزیر کاری دروی ایران حسین امیر عبداللهیان او رایدارین دن ین ایرانی را بجوه. ایرانی ده سال 2015 ده به 5 اندامین دائمی ین کنسه اولکاری نتوین یکبوی کو بریتانیا، امریکا، چین، فرانسا، روسیا و هر وها آلمانیه را لسر برنامه نوکلیریا پیمان امضا کرده بو. امریکا 2018 ده دماسروکاتیا دونالد ترامپ ده جه پیمانی درکت. پشتی که جو بایدن بو سروکی ولاد جبو امریکای وگره پیمانی به ایرانی نره دانوستاندران دست پیکر. هر چندی ده دانوستاندرین ناو برا ایران و آلین پیمان نوکلیری ده نیسان 2021 لویانای دست پیکرن و پیشکتن چه بونجی لی حتی نها انجام که زلال جی در نکتیه. تاوی داخواز ارتشا پازدارین شورش ین ایرانیا جلیستیا ریخستنین تروریا امریکای وره درخستن گلک مجارین کو آلیان هینا لسر لحف نکرنه هنه. پارتیا محافظه‌کار آل انگلیستان دسلات درباره که گران ده هلبجارتنی ده خوار سرکفتنا پارتیا کارکران لدو هرمین هلبجارتنی پارتیا محافظه‌کار آ بوریس جانسون خسته روشک آدوس. سروک پارتیا محافظه‌کار و سروک وزیر انگلیستانی بوریس جانسون جبر سوسرت دما پاندمیه دکاری بوجاره کردن دنگی باوریه بدست بخه. لیتوی وی که جیل نوا جواکی باوریا بو پارتیاوی هر کودیچه کمتر دبه. هری داویج انجام هلبجارتنا ناو بر آلهرن هریمان افراسی جاره کردن در کتولی. لهرمن تیورتون اند هانیتون و وکفلده هلبجارتن پیک هاتن. ده انجام ده دربه که گران لپارتیا محافظه کار کد. لوان هر دو هریمان پارتیا کارکران سرکبتنه که مزم بدست خست. بوی آوای پشتی 25 سالان جاره پیشیه کل هریما تیورتوند اند هانیتون پارتیا محافظه کار دستلاتی وانداد که. به انجام هلبجارتنین داویره لمجلسا گلن پریه هجمار پارلمنترین پارتیا کارکران گهشته دوسری. لانگلیستان پشتی که هجمارک جو پارلمنترین پارتیا محافظه کار استفا کرن هلبجارتنا ناوبره پیک هات. پشتی تکچینا مزن سروک پارتیا محافظه کار اولیور داودن دست جه ارکا خبرده او گود ایدی لازم مروفکی که برپرسیاریا وان انجامان بگره سرخوا پیدا ببه. سروک پارتیا کارکران کرستر مرجی سرکفتنا آلی گرین خوا و هانرخان ایدی باوریا گل به پارتیا محافظه کار نمایه. سروک وزیر بوریس جانسون جی دیار کرد که اول گوری انجام داوی نچارن که گوه بدن داخوازه هلبجیران. لانگلیستانی دروشاهی ده جسادی 40 پارلمنترین پارتیا محافظه کار به بوریس جانسون باور نکن. اویک و حال لنوا جواکت شروع وکرن روژین زور و زحمت لپیشیا جانسون و پارتیا وینه. لامریکای دادگاه بلند رزگنامه قانونی یا گرتنا چکان زحمت دکه نقانونی دید دادیه گوت مافی هر ولاتیه که امریکای یکو جبو خپاراستنی چکان هلگره اف داخوانی جی لنوا ولات بریار او بو صدما برتگین تند. بریام هکی لدبستان که ایالتا تکساس آ دولت نیجبون آمریکایی ایرشه که بچک لدشی دبستان که زاروکان پیک هاتبون. ده انجام ده 19 زاروک و 2 ماموستا هاتبون کشتن. پشتی ویه که جاره کدن لولاد زاگونا تندگرنا چکن نیو اوتوماتیک کت روشوی. لی دادگاه بلند اف بریار نقانونی دبینه. دادگاه بلند تندگرنا قانونا چکان آل ایالتا نیویورک به دنگین 6 دادوران رد کرد. دادگاه بریار دا کو مافی هر همولاتیه که امریکایه کو چکه که جبوخا پاراستنه لجه گشتی هلگره. رزگنامه کو لایالتا نیویورک حاتی پشراندن جبو به دست خستنا دستورنامه که چکان بلگیه که تایبتی یا پاراستنه پیوز دیگه.
دادگاه بلند بریار دا کو ev rêzîkname du xalên zêdeyên destûrê bin pê dike. Rêzîkname bi vî rengî li eyaletên din yên weke Kaliforniya û dervê New Yorkê hatin dayîn. Memorial Day this past Monday, Jill and I visited Arlington National Cemetery. Dema ku lûbiye çekan ya yekîtiya çekên neteweyî ya li Amerîkayê bandora xwe ya zêde heyî ji biryarê kêfxweş bû, Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden biryara dadgeha bilind weke bêhêvîbûneke mezin binav kir. Joe Biden di dema kampanya xwe ya hilbijartinê de soza firotina çekên ferdî ji kesên taybet re bi tevahî qedexe bike dabû. Biden got ev biryar hem hişê mirovê seqlem û hem jî yê qanûnê bingehîn berovajî dike. Dijberiya çekan li ber dadgeha bilind hate protestokirin. Bêtirî 200 milyon çek di nava 2 salên borî de derbasî nava Bazara Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hate kirin. Li welat bi salan e jimara kuştin, êrişên komî û xwekuştinê zêde dibe. Tenê di sala 2020 de 45,222 welatên Amerîkî bi çekan hatin kuştin. Li eyaleta Jalisco ya li Rojavayê Meksîkayê de operasyonekê de ku ji bo rizgarkirina kesên revandî pêk hat de şer derket di encama şerê navbera polîsan û komên çete de 13 kes mirin. Şer li taxeke bajarê Guadalajar qewmî li gorî şahidan şer zêdeyî saetekê dewam kiriye. Dozger Luis Menendez Rios ji rojnamevanan re ragihand ku di encama şer de 2 kesên li nava avahiyekê dîlgirtî bûn hatin rizgarkirin. Li gorî rayedaran di şer de 4 polîs û 9 çete hatine kuştin. Waliyê Jalisco jî Enrique Alfaro diyar kir ku 3 jê bi giranî birîndar bûne û di nav de 8 kes jî hatine bincavkirin û gelek çek û cebelxane jî hatine desteserkirin. Li eyaleta Jaliscoyê ji destpêka salê ve 10 polîs hatine kuştin. Li Meksîkayê ji kanûna 2006 dema destpêkirina operasyona leşkerî ya li dijî sûcên organîze û vir ve 340,000 kes hatin kuştin û bi 10,000 kes jî windane. Tîmeke lêkolînê li peravên Zelandaya nû bi milyonan singerên deryayê yên spîbûyê tespît kirin, tê texmînkirin ku ev guhertin ji ber guherîna avhawayê ya bilind a neasayî pêk hatiye. Spîbûna herî mezin a singerê deryayî li peravên Zelandaya nû hate tespît kirin. Ji ber germa zêde ya avê bi milyonan zindiyên avê spî bûn. You can see that there are what look like worms crawling around all over the surface of them. So sponges become a much more Biyologê deryayê ji zanîngeha Wellington Victoria James Bell qala spîbûna herî mezin a singerê deryayî kir. Tîma Bell destpêkê singerê spî yê îzolebûyî dît. Tîma lêkolînê li gelek noxteyên herêma Fiordlandê singerê ku li şûna bi rengê qehweyî bin bi rengê spî dîtin. Piştre tîmê ji keştiyên ji vê herêmê hatin qala singerên deryayî yên spî bûyî kirin. Singerên deryayî bi organîzmayan ve girêdayî ku di nav wan de fotosentez tê kirin. Ev yek ji bo singeran xwarinê diafrîne û dijmin jî diqewrîne. Dermanê şuştina kincan ji van organîzmayan dûr dixîne. Parastina singeran lewaz dike û zorê dide wan ku xwe xwedî bikin. Lê belê wan bi temamî nakuje. Li deryaya derdora Zelandaya nû derdora 800 singerên ji cureyên cuda hene. Li gorî raporê di demeke nêz de ava Zelandaya nû di asta rekorê de gerim bû. Li gorî vê pîvanên ava ji sala 1981 û vir ve li gorî vê pîvandinê av ji sala 1981 ve di vê astê de germ nebûbû. Pêla hewaya germ 213 rojan dewam kir. Bi globalî jî germahiya li okyanosê zêde dibe. Ev yek bi giranî ji ber bilavbûna karbondoksîtê ya bi destê mirovan dibe. Ji aliyê global ve sala 2021 ji dema pîvandinê û vir ve bu sala herî germ a li okyanosan. Li gorî lêkolîneran ev pêla germayiyê dibe ku zêde bibe û hin dirêj dewam bike.
بربنرین هیجان و چین ملور بداوی دبن و حتی روژا دوشمی جاری کردن ورین پیشیا و ببینن دناوا خیر و خوشیه ده هر شاد بختار بن.